Di bin şert û mercên heviyazbariya zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê de, xwendekarên amadehî li seranserê herêmê dest bi ezmûnên qebûlkirina zanîngehan kirin. Bi armanca naskirina asta xwendekaran di materyalên zanistî de, li Zanîngeha Kobanê zêdetirî 500 xwendekarî ezmûnên qebûlkirinê pêşkêş kirin. Têkildarî mijarê, xwendekarê bi navê Cemal Mihemed kêfxweşiya xwe ji bo derbasbûna zanîngehê anîn ziman. Spasiyeke gelekî mezin ji bo her mamosteyekî ku me xwendin dayê, ji bo zanîngehê ku me pêşwazî dikin, pêşwaziyeke germ me pêşwazî dikin. Hinekî helecan hebû ji xwe, bes ew helecana jî bû kêfxweşî ji me re. Niha em li zanîngehê em ê derbasî zanîngehê bibin, cihekî serkeftî bigirin. Em hêvî dikin ji hemû xwendekaran re ew na jî werin li zanîngehê me, li dibistanên me cihekî xwe yê taybet bigirin, zimanê xwe yê dayikê bixwînin. Ji aliyê xwe ve Hevserokê Zanîngeha Kobanê Şervan Muslim hûrgeliyên derbarê ezmûnan de bi riya Rojava TV parve kir. Xwendekarên ku qonaxa amadehî bi dawî kirine, bekelorê bi dawî kirine, beşê ê zanyarî, zanistî di şert û mercên ê hevyazbariyê de, mufadalê de ku wê derbasî ezmûnekê bibin û niha li vê derê jî xwendekar êdî derbas dibine, zêdetirî 500 xwendekarî ye. Ezmûna xwe wê beşê bîrkarî, fîzya û kîmya û biyolojiya de bikine. Bêguman yanî armanca me ji vê yekê çi ye ku xwendekar dikanibe vê ezmûnê bike ta ku asta wî di warî materyalên zanistî de were diyarkirin. 60% ji pileyên wî wê li ser vê ezmûnê bê ye, 40% jî ser qonaxa amadehî bê ye, bekelorê bê. Piştî wê muadelê wî dawî derkeve wê dikanibe were em bêjin daxwazên xwe, rexbatên xwe tomar bike. Ev ezmûna wê ser sê saetan were berdewam kirin. Wekû Zanîngeha Kobanê amadekirî me bi awayekî baş derbas bûn. Ev hola mezin ji bo xwendekaran hatiye amadekirin û ji derveyî wê jî 8 hol hatine amadekirin. Li Peymangeha Şehîd Zozan Yûsif ya Taxa Eşrefiyê ya bajarê Helebê jî 68 xwendekar ezmûnên qebûlkirina peymangehê pêşkêş kirin. Endamê Komîteya Hevyazbarî ya Peymangehê ya Taxa Eşrefiyê da zanîn ku ji 68 xwendekaran neh xwendekar ji pêkhateyên Ereb in. Wek em dizanin îro ezmûna zanistî dest pê kirî. Hejmara xwendekaran li ba me 68 in. Neh ji wan bi zimanê erebî diqedimînin û 59 jî bi zimanê kurdî. Ezmûn niha dest pê kirî. Ezmûn bi wekî birêxistîn derbas dibe. Hemû xwendekar bi wekî rehetî ezmûnên xwe yan jî bersîvên xwe didin. Em dizanin di dî daha wê werin tecdî rexebet. Yani her keskî, her xwendekarkî çi dixwaze dikişin beşê da him zanîngehên Rojava, zanîngehên Kobanê ya Şerq yan jî navenda Heleb yan jî Peymangeha Heleb. Her wek dem serkeftinê ji hemû xwendekaran re, ji mamosteyan re, her keskî beşdar. Piştî bidawîkirina ezmûnên qebûlkirina xwendekaran, êdî hevyazbariya zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi awayekî fermî dest pê dike û tomarkirina xwendekaran di duduyê cotmehê de dest pê dike.